روشا خزمەتگوزاریە لە چەند دەڤەران لە ڕۆژاوای کوردستانی هێنجی خراپە و ڕۆژ بە ڕۆژ خراپتر و ئالوستر دەبە کۆ بە سەدەما بەردەوامبوونا vê ڕەوشا خراپ ئێدی خەلک بێ زەحمەتی دەبارە ژیانە خۆ دکەن. باژارê Hesekê yek ji xirabtirîn bajar li Rojavayê Kurdistanê bi berawردî bi navçeyên Kurdiyên din duwarê xizmetguzariyê de ji hemû rûwan ve. Xirabûna rewşa avê li aliyekî hem jî birîna elektrîkê û giranbûna kelûpelan ji aliyekî din ve ku tevî bilindbûna gilî û gazînên xelkê bajêr û rexneyên ku rasteyê rêveberiya peyedê dikin bi berdewam lêhîn jî rewşa wekû xwe xirab maye tê çareseriyek ji vê rewşa xirab re nehatiye dîtin. Derbarê rewşa avê li bajarê Hesekê bi taybetî nûçekanê Arke ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ragihand rewşa avê hinekî baş bûye bi berawردî bi rojên borî ve bi awayekî destpêkî av niha li bajar tê peyda kirin. Her çar rojan roja pêncan av digihêja bajarê Hesekê ku niha bajarê Hesekê li ser 6 beşan hatiye dabeşkirin ku her roj li çend taxan av tê belav kirin. Sebaretê rewşa elektrîkê jî nûçekanê me da zanîn ku bi tenê bo dema du demijmêran elektrîka niştîmanî heye. Lê demijmêrên din xelkên bajarê Hesekê pişta xwe bi cenetoran girê didin. Tevî giranbûna nirxê amperan. Sebaretî rewşa elektrîkê jî nûçekanê me da zanîn bê tenê bo dema du demijmêran elektrîka niştîmanî heye. Lê demijmêrên din xelkên bajarê Hesekê pişta xwe bi cenetoran girê didin. Tevî giranbûna nirxê amperan. Got jî tevaya nirxê kelûpelan û kerestên xwarinê yên sereke hên jî wekû xwe giran mane. Ew jî bi sedema necêgiriya nirxê dolarê Amerîkê li hember lîreya Sûrî ku roj bi roj nirxê dolar tê guhartin. Bi heman şêweyî li bajarê Qamişlo navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dikin. Nûçekanê Arke ji Qamişlo daxuya kirin rewşa bajarê Qamişlo hindekî jiya bajarê Hesekê baştir e ji aliyê avê ve lê rewşa elektrîkê û giranbûna kelûpelan bi heman şêweyî ye û serbar kir ku hinek curên dermanan jî di dema niha de kêm bûye. Sebaretê krîzanan û kêmbûna ard nûçekanê me da zanîn ku hin jî krîzanan peyda ye ne bi tenê li bajarê Qamişlo lê li tevaya navçeyan ku heta niha jî krîzanan nehatiye çareserkirin. Dê demê ku krîzanan û kêmbûna ard li seranserî Rojavayê Kurdistanê peyda ye. Rêveberiya peyedê peywendiyên xwe de bi rejîma Esed re berdewam e ji bo hinardekirina genimên ku wergirtiye ji bo navçeyên dibin kontrola rejîma Esed de. Xelk jî dibêjin ev yekem care û rewşa xizmetguzariyê li navçeyên Kurdî digihêje vê asta herî xirab. Lê eger rewş bi vî awayî berdewam bibe duê demê de wê kareset durust bibin. Şirovekar jî dibêjin ev rewşa xirab ya ku niha Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe pîlanek darêştiye û bime best. Rêveberiya peyedê tu çareseriyekê ji vê rewşê re nabîne.